Hevserokê Rêveberiya Xweser a Kobanê Ferhan Hec Îsa hewldanên guhertina navê Kobanê weke berdewama feraseta rejîma Be'sê bi nav kir û got, Kobanê wê Kobanê bimîne. Ferhan Hec Îsa anî ziman ku divê hikûmeta demkî ya Sûriyê lêborîn ji me Kurdan bixwaze li ser van navên biyanî li ser bajar û gundên me, lê mixabin ev hikûmet jî hişmendiya rejîma Be'sê pêk tîne. Kobanî ê ku demê milet behsa wê dike, eşq qala wî navî dike, qala wê hebûniyê biçûçik dike ku bû nimûneya ji berxwedanê di hundir dinê. Kobanî wisa. Niha gelek bajar ya dewlet her hineke biyanî bi navî xwe lê dikin. Meselen Gres ya Grek Yunan ereb jê re dibêjin. Mesir biyanî ecnebî jê re dibên Egypt. Tenê Kobanî di hundir dinyê de bi her navî tê gotin, bi her zimanî tê gotin, bi her ziravî û bi her dewletê navê Kobanî tê gotin. Tenê dewleta me Sûrî mixabin dixwaze navî te'rîbê ê hişmendiya Be'siyan ku her kes dizanê her tiştî me guhêrî, şewitî kirin mehrûqa, şêran kirin ferezdeq, helinc kirin xesanî, şawik kirin cewhera û û tu pê de darî. Di tesrîhata de vê nîl ne. Gerek ev ya li ser xaça Sûrî, li ser xerîta Sûrî, li ser destûrî Sûrî lêborînek ji miletê Kurd were xwestin. Ku hikûmetên berê navê we, nirxên we, seqafet û kultura we guherandin tê de çêkiriye, îmha tê de çêkiriye. Bi şofîniyet xwe nêzîkî te bûye. Mihemed Teleb Hilal li alîkî, Hizam El Erebî li alîkî, ê din alîkî êdî gerek ev mesela wan rawestandin. Yek em ji navan de dest pê dikin, di duyan hebûna vî gelî em ber çavê xwe re derbas dikin. Gelê Kurd gelekî resen e di hundir vî welatî de, gelekî û gelek ked daye. Ked daye ku Sûriye gihandî asteke tê de di hundir dinyayê de tê naskirinê. Keda miletê Kurd tê de heye. Keda şexsiyetên Kurd tê de heye di hundir Sûriyê de. Ji Îbrahîm Hinano de vê keve. Heya tu digî mamosta Osman Dadalî ê ku bi rengî civakî xwe nêzîkî hemû pêkhatiyên Sûriyê dikir, dixwast biratiya gelan, dixwast hevbeşî, dixwast yanî bê îqsa ji tu kesî re di hundir vî bajarî de pêk bînî. Ji bo vê jî em wek Rêveberiya Xweser, em wek kesayetên Kurd, em wek civaka Kurd, em wek xelkê Kobanî em îsrara me li ser vî navî. Ev nava nate guherandinê. Osmanî xwest biguherê nate guherandinê. Hikûmeta Be'es xwest biguherê nate guherandinê. Kobanî Kobanî. Çi kesî din derveyî.